Silav her çar aliyên welat bi hîviya tenduristiyeke baş ji bo we tevan. Dibêjin jîrmend ew in yên di tengezariyan de derfetan diafirînin. Zêndî jî ne tenê ew in yên di şer de xilas dibin û neyên kuştin, belku ew in yên nehêlin ew şer û krîz bandorên xwe yên nerênî li ser saykolojî û derûna wan bi cih bihêle. Em çawa dikarin ji vê qonaxê derbas bibin bêyî bandorên nerênî li ser derûna me, bi rêya hevkarî, hevdostî û parvekirina hezkirinê digel malbat û hezkirî û dost û xizmên xwe. Eger ne li ba me bin jî, bi rêya telefonê em dikarin vê armancê pêk bînin. Jiyan ne tenê ev mercên tengên niha em tê de ne, wê xelas bibe û jiyan vegere. Bila ev krîz nebe sedemê cudabûna malbat û hezkiriyan ji hev. Hûn dikarin hêza xwe ji hezkirinê bigirin. Hezkirinekê ku bergîriya leşê we xurttir dike hember vî dijminê nediyar ê mirovahiyê. Ji bûna wê heta hûn ji hev hez bikin ew qas peywendî xurttir dibin. Vê armancê û vê derfetên berteng bi kar bînin ji bo bihêzkirina van peywendiyan.